Em jî hene wek însana mafê me jî heye. Mafê me jî heye. Li nav bahê gulan gulê her gulê bêhnek heye. Komeleya Hêviyên Rengareng û Komeleya Mordemê bi zarokên li nav Sûra Diyarbekirê re çalakiyên li ser serê salê ku li gor salnameya hîcrî ango hîcreta Hezretî Mihemed ji Mekkeyê bo Medîneyê tê pîrozkirin û Kurd jî wek sersala Kurdî pîroz dikin li dar xist. Piştî çalakvanan xwe bi cil û bergên Kurdî xemilandin, her yek ji wan bi makyajê teşeyeke nû dan xwe û derketin li kolanan pîrozbahî kirin. Yek ji rêvebirê Komeleya Hêviyên Rengareng Ciwan Aytaşî anî ziman ku wan her sal vê çalakiyê dikir û îsal jî bi saziyên nû re wê çandê geştir û xweştir berdewam dikin. Ji bo ku zarok çandê xwe wenda neke, bîra neke, hûn dizanin ku salên dûr û dirêj e Kurd çalakiyên awa kêm be jî dikin li deveran, li kolanan. Em jî dixwazin bi zaroka re bikin ku hem bibe motîveyek ji bo malbatan hem ji bo tevahî Kurdan û kesên ku bala xwe dide ser xebatên çandê û bingeha binmêjiya zarokan de jî ev çand bila neyê bîrakirin. Ev bala wan bikişîne ku ew hêz bidin xwe ku zimanê xwe jî bîr venekin, çanda xwe jî bîr venekin. Beşdarên ji Komeleya Mordemê ku xebat û çalakiyên çandî û hunerî dimeşînin jî şanaziya xwe ji bo beşdariya çalakiyê ragihandin. Evîn Turhan jî yek ji rêvebira Komeleya Mordemê ye û bi xemla Kurdî hem beşdarî û hem jî pêşengiya çalakiyan dike. Serê salê ye berî wîn jî zanî. Ji ber wê kî me got em were civînekî bi hev re bikin zaroka re. Me got em bi hev re şa bibin, şahiyekê bikin. Ji ber wê yekê em hatî vêdê me got ka em ê zaroka hem bibînî hem jî em wisa bi hev re çîroka bêjî, xwarinê bixwî, strana bêjî. Sersala me Kurda em li vir bi Hevalên me yên rengereng Umutlar Neneyî û zarokên wan re em ê îro sersalê xwe pîroz bikin û em gelek kêfxweş in çandê xwe û dîroka xwe tînin ziman û ji ber vê em gelek kêfxweş in yanî sersala me jî ji bo Kurda û ji hemû Kurda re pîroz dikin. Çalakiyên sersalê îsal li Diyarbekirê bi cûrereng tên lidarxistin. Dê şeva 14 rêbendanê û şeva 15 rêbendanê de jî saziyên sivîl û çandî yên Kurd çalakiyên cuda li dar bixin. Sidiq Eren, Kurdistan 24, Diyarbekir.